Slav Huner'in aziz. Bimxêr hatin kanala Purtuk Hazê. Ve hafte em ji edebiyata Kurdî ya klasik wek sereke yani de edebiyata klasika Kurdî de sereke lehengekî wek em dikarin bibêjin ki stêrkekî edebiyata Kurdî û berhemê wî behsa berhemê û helbestê wî dikin. Pirtûka me li ser feqiyê teyran wek jiyan berhem û helbestên wê ji teref mamoste Xalid Sadinî wek lêkolîn van nivîskarê Pirtûkê ji weşanê nûbiharê hatiye çapkirin. Rastî Pirtûkekî gelekî balkêşet vê hêlê de ku çapa nihan kiriye wek va çapa wî 2017 desminda li Stenbolê ji weşanê nûbiharê. Ez dixwazim serî de behsa nivîskar lêkolîn van Xalid Sadinî bikim. Xalid Sadinî bi rastî mamosteyekî yani gelekî hêje ji bo me qedir bilind ê ku berhemekî wisa xweşik ji me re çekiriye nivîsan diye û berdest demeye. Mamoste Xalid Sadinî mixabin ku ev berhema destpêkê de ev berhema wek di girtîxane Bursayê de yani di hepsxanê zindanên Bursayê de ev berhema nivîsan diye. Yani bifikirin wek di paş wan caxên girtîxaneyên reş de ev pirtûka hanê wek li ser feqiyê teyran ku em dibêjin stêrkekî edebiyata Kurdî ya klasik ya kurmancî yani bi rastî gelekî kedeki yani pir kıymete ji bo me em gelekî spaslar ji bo mamoste û silavê xwe jê re dişînin ku ev berhema xweşik ser feqiyê teyran amade kiriye. Em werin ser stêrka edebiyata klasik ya Kurdî stêrkê me wek lehengê me li vir feqiyê teyran feqiyê teyran wek em dikarin bibêjin sereke yani wek Ahmedê Xanî heye Melayê Cizrê Alî Herîrî van navanan bi rastî jî navên pir giran buha û mezinin feqiyê em behsa pirtûka xwe bikin. Pirtûka me niha di serî de pirtûka me sê beşan da ye. Beşa yekemîn li ser jiyana feqiyê teyranê, beşa duyemîn li ser berhemên yani feqiyê teyran ya sisyan da jî wek helbestên feqiyê teyran di Pirtûkê de dîsan wek henin. Me hem di serî de wek bi qasî bi kurtasî behsa jiyana feqiyê teyran bikim. Feqiyê teyran wek navê bavê Abdullah tê gotin û di nav gel da jî feqiyê teyran tê bi nav kirin ku li ser yani lêkolîn vana ku Xalid Sadinî kiriye tê gotin ku feqiyê teyran wek xwandina xwe wek bi feqîtî di medreseyê Kurdistanê de dewam kiriye lê melatî û seydatî nekiriye ji ber vanê ye ku jê re gotine feqî ew nava li ser maye û teyr jî xwe teyr ji çûkan de ji çûçikan de tê gotin wek di helbestê xwe de jî gelekî wek ajal heywan dane bi serdan axaftin û wek van nava teyran Teyr yani feqiyê teyran yê ku bi teyran re biaxive qisebke û zimanê wan bizanbe wek ev nava li ser feqiyê teyran maye û heta vê rojê jî berdewam ev nava. Li ser navê feqiyê teyran rastî gelekî çîrok di nav gel da hene wek li Kurdistanê li her deverê Kurdistanê. Feqiyê teyran jî bi xwe ji devera miksê wek niha girêdayê bajarê Wanê yani li wê hatiye dinê di sed sala şanzdan dawiya sed sala şanzdan sed sala hevdan da jîmbiye wek hem çaxê Melayê Cizrê û ew Melayê Cizrê hebûdin nas jî kirine bi hev re hevaltî jî kirine û li ser mirina Melayê Cizrê yani helbest jî ew kiriye feqiyê teyran. Li vir em dikarin bêjin ku me got wek klasikek nivîskarek me klasikê tiştekî herî balkêş li feqiyê teyran da ew e ku zimanê feqiyê teyran pir sade ye zimanekî klasik ye û wek zimanê em bêjin yani rojane yê nav gelle ku ki bixwîne yani zimanê feqiyê teyran pir baş femdike û yani bifikirin 400-500 sal beriya Pirtûka hatiye nivîsandin em niha ji were çend beyt helbest wî jî dixwin hûn dibînin yani tu piskirekekî meriv nakişîne ku nabîne ku meriv jê femneke yani ew qas zimanekî basît e zimanekî sade ye ku di klasik edebiyata Kurdî de ji ber vanê ye ku jî wek klasikekî stêrka edebiyata Kurdî bûye. Em werin berhemî wî niha berhemî wî li vir wek Şêxê Sena heye ey av û av hûn dizanin bi avê re diaxive ew jî gelekî evkê wî yên berhemekê wî yê hêjaye. Menzûmeya ber sîsê abî tê heye û li ser menzûmeya dimdimê hûn dizanin dimdim qela dimdimê li Rojhilata Kurdistanê wek dewrê de xanûyê Çengzêrîn û di navbera Şah Abbas vegereyê İranê di navbera wan da mijarek dibe servanê jî feqiyê teyran bawek kiriye berhemek û heta vê rojê hatiye. Pirtûkekî erebê şemo romanek ser dimdimê jî heye. Helbestên wê culbûcul henin. Dixwazim di ve de behsa
برهمویا شیخ سینا بکم و چند هلبستان جوال بخونم و داوی بکن نهال لور براستی چیروکا شیخ سینا گله کی چیروکه کی بالکشه چما باسته بالکشه وک شیخ Şeyh Senani navi baş bibêjin Şeyh Senani wek şeyhekî medreseyê Kurdistanê ye û aşiqekî yani evindarî qizekî fille Ermenî wek Hristiyan dibe û ji bo vê keçikê ku pêra bizewce wek dînê xwe ola xwe diguhere wek dibe xweşperest Hristiyan û dibe şivanê berazan û di dawiyê da bi keçikê re dizewicin lê dûra jî ve digerin ser ola xwe ez dixwazim wek ku dizanin wek beyt yani malik hatine nivîsandin ev berhemên Feqiye Teyran. Ez dixwazim ya Şeyh Sena ya seri yani beyta seri û beyta dawiyê ji we re bixwînim. Wisa dest pê dike ya serî guh dêrîn nutqa aşiqî da ez bixwînim vê xetê hemd û senaya xaliqî subhan ji şahê qudretê. Şeyh Sena weha jî diqede dawiya wî miksî ji işqê sohtiyê ew qewl bi şeyx va nohtiyê حالي خواتي دا قوتيه جخين ولامي دا حجرتي يعني ام فرج بينن ما قلت زمانك كلكي كلاسيك وك زمانك السعاده و herkes yani behesani je famdike. Birasti ser fexi Teyran geleki tiştedin emdikanın pır tiştan bejin ne saatek ne videoya ne dudu ne teravitke yani bu kurtası evqas bahsa bikin u ne Portugal xwejda nazkın em hevi dikin hune fexi Teyran yani bin nezva nas bikin ve Portugal bixwînin u fexi Teyran nas bikin yani fexi Teyran çi gotiye u çi ne gotiye u çi nivîsanine berhemî em bizanbin. Min tevde min xweşiye da şevava u demava baş be.